Dersim xwe Tamam. Çek çek artık çekebilirsin. Tamam çek hatta bir kuru her Tamam başka. Arka hemen dene doğru. Bi dixwaze te jê re îtaat bike ji desthilatdariyê re. Yanî sedemekî qayûma wî tinê jî ev bû. Me ser derfetê belediyê re xwest gelê xwe yan ji vê muhtacbûnê xilas bikin. Em ji bo wê hatine ser gorevê. Hê em sê meha ser gorevê neman. Derfetê belediyê ji destê me girtin bi zora dewletê. Îrada gel bin pêk kirin. Tebî yanî me jî ew yönetima ku dönema me de belediyê de gorev girtibû em civiyan me got ki derfetê belediyê ji destê me girtin ji bo gel em nikarin kar bînin. Ew çavkaniyê ku mafê gel e ku ji bo gel ji bo civakê were karanîn ew derfet jî ji bo yandaşa ji bo qandaşa ji bo ew ê ku alîgirê wan in ji bo desthilatdariya Enqerê bi kar tînin. Armanca wan ev bû yanî qayûma xwe avîtin. Berpirsiyariya me jî hebû. Em hatin ji bo vî gelî tiştekî bikin. Ew derfet ji destê me hatine girtinê gelo em ji derfetê belediyê nebin jî em nikarin tiştekî bikin. Li ser vê esasê em hinekî ponijîn. Yanî hinek proje derketine pêş. Me navê wî jî danî bê belediye gere em bikaribin belediyeciyetiyê bikin yanî bê derfetê belediyê jî em ji bo vê civakê bikarin tiştekî bikin. Piştî vê ponijandinê hine proje derketine pêş. Serî de jî em vê belengaziya hanê vê muhtaciya hanê ji ortê rakin gere cardin civak bizvire bi axa xwe re eleqeder bibe. Bikeve pêvajoya hilberînê. Muhtacî weqfa wana nebe, muhtacî qayûm nebe, muhtacî desthilatdariya Enqerê nebe. Bikare bi xwe xwe îrada îdara xwe bike. Ax bo her kesekî pîroz e, ji bo me jî pîroz e. Bi jiyana insan e ku hebûna insan e û heta jiyana insan da ax cek pîroz e. Ji ber wê îro sedemê hatina me, sedemê bi komkirina me ya îro em ji serî da me xwe nedan dest gundê şaxê girêdayê şaxê gundê Kahnemîran navê min Şeref. Ev çend sal e nêzê 27 28 salan min ji derve Stenbolê dervê ji Wanê dervê welat min jiyan kir. Piştê sih salan 27 salan şûnda ev bû me bî tiştek pêwîst got em ser axa xwe gundê xwe cihê bab û kalê xwe eger em bi jiyanekê bi nû dest pê nekin jiyan hem ji bo me tê gelek pêşerojê de zorê zehmetî bit hem jî ji bo zarokê me. Ji ber wê îro em lê ser xwezayê hem jî ser hindek tiştê nû ev ku destê min da bi ji fîdê lawantayê ne. Yani bi heta dîroka gunde heta îro da dexil çandine, ket çandine, ceh çandine lê belê dervê van tiştek nehatiye çandin. Em jî ji bo vê xebatê hevalan ku ev pê înan e rastî tiştekî mînak e ji bo heremê. Pêşeroja me jî dibîte mînak. Em ji wê bendê dane ku gelê me jî li vir paş ve vê mînakê berçavê xwe derbas biketin. Aliyê xebatkara ve, aliyê aborî ve vê berçava de derbas biketin. Rastî sada sada ciwanê me îro ez ê bijim bi ber sedema aborî diçin welatê xerîbiyê, di welatê cihê nexweş, cihê ku ez ê bêjim bir bin destê zordariyê de, bin destê ez ê bêjim ket ketxaran de zorê zorîstiyê dibînin, ji kedê wan naden, emekê xwe hemberî emekê xwe heqê xwe nahildin. Ev jî mînake ji bo heremê ji vir paş ve ciwanê me û malbatê me bine hev, vê xwezayê, vê xweşiyê, vê axa xwe bibine xweyî. Şibî ez ê bijim giyayê çorek û tê dibêjin wê û levantayê. Ji bo aliyê aborî ve jî ez dibêjim herekî tiştê mîna yanî mezin e ji bî ku em bêjin havalan havalê me hem diz ku ji me re dibêjin ew diha çêtir zanin. Em jî dibêjin ji bo heremê û ji bo cihekê şibî Kanîmîra Kanîmîra jî cihekê herê herê girîng e ji bo herema şaxê jî ji bo wanê jî heta ez dibêjim havînê seda seda malbatên e lê ji bo pincarê xwe ji bo giyayê xwe yê zivistanê pincara diben ji bo nav penîrê ev ez dibêjim levanta jî dibîte mînak însanê me dê vê bibînin lê bo pêşeroja me jî aliyê aborî malbat xwe pê xweyî kin malbat ez dibêjim ciwanê me bên ser nav rezê xwe nav baxçê xwe nav zeviyê xwe bixebitin. Em wê jî dibêjin li vir paş ve em dihav tiştê wiha san bine xweyî, bine mînak.